Ji koma 19 parêzgehên Iraqê Silêmanî bi yekemîn parêzgeh tête danan ku tê de mirov zûrtirîn rêjeya jiyanê û temenî dibete ser, ku koma temenî tê de bi 72 salan hatiye destnîşankirin û zorbeya akincên wê jî xurt in û rêjeya mirinê jî dê kêmtirîn aze ye. Li gorî amara Rêveberatiya Amara Silêmaniyê, salane ji koma 1000 kesan şeş kes jiyana xwe ji dest didin. Piştî Silêmaniyê her yek ji Hewlêr û Duhok tên ku koma temenî tê de 70 bû 71 sal hatiye destnîşankirin. Li deverê navarast û başûrê Iraqê koma temenî bi 68 salan hatiye diyarkirin. Li gorî amarê, sedema wê yekê ku boçî mirov li sinûrê Silêmaniyê zûrtirîn temenî dibete ser, bo siruştiya deverê û seqay û rewşa jiyara xelkê û kêmiya rêjeya hejariyê hevberkirin li gel deverên din vedigerînin. Zorbeya rêjeya mirinê li Iraqê li parêzgehên navarast û başûr hatine tomarkirin. Sedem jî bo zoriya teqînan û şerê DAIŞ û pîsbûna jîngehê li wan deveran tête vegerandin. Rêxirawa Geşepêdan û Harîkariya Aboriya Navdewletî belave kiriye. Ji koma 236 welatên cîhanê, Îmarat bi pileya yekem têtin ku rêjeya mirinê tê de kêm e û Iraq jî dê rêzbendiya 210 hemîn welat de têtin. Li gorî wan vekolînên di sala 2014 de li ser sedema dirêjî û kurtiya temenê mirovî di cîhanê de hatiye kirin, koma temenî li ser astê cîhanê bi 67 salan hatiye xemlandin. Li Japon pêgehekê taybet jê re hatiye dan û têkreya temenî li wî welatî 83 sal in. Kêmtirîn koma temenê jî li welatê Swazîlanda ku hevsînorê Efrîqa Başûr e û bi 40 salan hatiye diyarkirin. Vekolînê eşkere kiriye ku cewazî li koma temenê jinan û zalaman de heye û jin bi awayekî giştî sê bo heft salan ji zalaman temenê wan dirêjtir e. Û jinên Japon di pileya yekem de ne û koma temenê wan 87 sal in. Vekolîn ew yekê jî diyar kiriye, mirov sal li dîv salê temenê wî dirêj dibe. Sedem jî bo pêşkeftina mirovan û wergirtina çareseriyê vedigerînin. Pêşbînî têkirin heya sala 2005an rêjeya giştî ya navenda temenî di cîhanê de bo 90 salan bilind bibe û li hindek welatan jî bigihîta 100 salan. Tenanet pêşbîniya wê yekê jî hatiye kirin bo sala 2075an koma navenda temenê mirovî bigehîta 120 salan.